Di navbera Amûdê û Qamişlo de ciwanek ji aliyê leşkerên Tirk ve hate gulebarankirin, hate kuştin û yekî din jî birîndar bû. Dema ku wî ciwanî hewl daye sînor derbas bike, yanî derbasî Bakurê Kurdistanê bibe, ji li aliyê gundê Dodê, gundekî di navbera Amûdê û Qamişlo de ye, li wê derê hêzên Tirkiyê, cendirmeyên Tirkiyê pê dihesin û gulebaran dikin, dikujin. Dewriyeke Rûsî li gel hêzên asayîşê diçine cihê bûyerê ji bo ku termê wî ciwanî bibin ji ber ku welatî nikarin nêzîkî sînor bibin. Navenda Belgekirina Binpêkirinan li Bakurê Sûriyê dibêje, ji destpêka Adara 2011 ve heta niha cendirmeyên Tirkiyê 562 welatiyên Sûriyê li ser sînor kuştine, 106 ji wan zarok in, 69 jin in, her wiha 3105 kes jî birîndar kirine. Ji destpêka vê salê ve heta niha 10 welatî li ser destê cendirmeyan hatine kuştin, 30 jî birîndar bûne. Sala 2023 sala derbasbûyî 41 welatî hatine kuştin, 133 birîndar bûne û 2022 jî 48 kes hatine kuştin, ji aliyê cendirmeyên Tirkiyê ve 121 kes jî birîndar bûn. Vîdeoyek ji Rûdawê re hatiye şandin, welatiyekî temaşevanekî me şandiye, tê de diyar dibe ku pasewanên sînor, sînor pasewanên Tirkiyê li koçberekî Sûrî didin, hûn ê bibînin wan koçberan dema ku hewl didan sînor derbas bikin ji aliyê cendirmeyên Tirkiyê ve têne girtin û cendirme wan îşkence dikin, li wan didin. Piraniya kesên ku li ser sînor ji aliyê hêzên Tirkî ve têne girtin, koçber in, dixwazin ji Sûriyê û ji Rojavayê Kurdistanê biçin aliyê din ji bo ku bikaribin ji Tirkiyê derbasî Ewropa bibin. Hêzên Antî-Terora Tirkiyê li hemberî çend ofîsên hewalekirina pereyan, ofîsên Sûrî û çend ofîsên Tirkî jî di nav de ne, operasyoneke mezin pêk anîn. Ew ofîs hatine girtin. Kompanya Errawî yek ji wan e, kompanyeke gelekî mezin e. Xwediyê wê jî Abdurrahman Errawî ye, bi xwe xelkê Dêrezorê ye. Ew berê ji aliyê Amerîka ve bi sûcê piştgiriya terorê hatibû cezakirin. Bi riya wan ofîsan pere ji bo Sûriyê dihatine derbaskirin. Jêderên ku ji me re ev zanyarî ragihandine, dibêjin bi milyonan pereyên reş, dolar, dolarên reş ji Ewropa di ser Tirkiyê re derbasî navçeyên çekdarên opozisyona Sûriyê bûne. Piraniya wan pereyan derbasî Idlibê bûne ku di bin destê Cebhetun Nusra de ye. Tê îdiakirin ku heta niha Tirkiye dest daniye ser bêhtirî 100 milyon dolarên Amerîkî.